dirûşmeya Em ê xeta xiyanetê têk bibin bi hêza ewlehiyê ya hundirîn em ê raya tekoşînê bilind dikin. Bi vê dirûşmeyê îro sêyemîn kongir tê darxistin ji bo ku nerxandina kar û xebatên sê sala wekî hêza ewlehiya hundirîn pêşketinê wê, rêxistina wê çiqasî pêş ketiye, her wiha beşê ku hatî tefîlkirin, her wiha jî çê wekî em bêjin pêlansazî ji bo ku salê bê karibê bide pêşiya xwe ji nû ve nûvekirina rêziknameya hêza ewlehiya hundirîn ji bo ku careke dî karibe bihêztir bi rêxistinekî pir xurt û mezin karê xwe bide meşandin li ser wî esasî îro kongir tê darxistin bi beşdarbûna zêdetirî 400 delegeyî li ser asta heme herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî bi beşdarbûna pêkhateyên Ereb û him Sotoro û Natoro ew jî ku beşdarî kongir bûne. Li ser wî esasî jî îro kar û xebatên ku hatî meşandin li ser asta Bakurê Sûrî wekî Hêza Ewlehiya Hundirîn Jin karekî xebatekî birifere ser asta sê sala da meşandin bû stûnek ji bo her jinekî civakê de. Li ser wî esasî jî giha asta ku akademî taybet xweser werin avakirin, her wiha gelek beşê wê werin tefîlkirin. Heta giha asta em bêjin him wekî fakulteyên em bêjin rutbê eskerî hatin çêkirin wekî dubat û sev dubat rutbê heta asta emîd û eqîd hatine dayîn. Li ser wî esas jî gavên gelekî giring û mezin dane meşandin. Di aliyê avakirina çêkirina hêza ewlehiya hundirîn di herêmê de wekî em bêjin bû radeekî xurt ji bo ku beramberî dijmin alavên şerê taybet ê ku di nav civakê de bi taybet ê ku destdirêjiyê dide jinê li ser wî esasî jî wekî hêza ewlehiya hundirîn bû em bêjin pirekî ku karibin pêşiya ve alavên şerê taybet bisekinin. Yanî her diçe kar ferehtir dibe, kar meztir dibe, ser wî esasî jî gelek zehmetî tên rû bi rûyê asayîşa jin. Yanî em bêjin di hundirê civakê de, di hundirê malbatê de gelek em bêjin îmkaniyatên kêm ê ku şoreşê de em bêjin lewaz mane li ser wî esasî jî îmkaniyatên madî yanî ser wî esasî jî wekî em bêjin gelek cîha de nebû bersiv ji ber ve îmkaniyet. Her diçe destkeftiyên jin zêdertir dibin û avakirina hêzekî taybet di nav ewlehiya bajara de ji bo ku were çêkirin ev serê xwe serkeftinekî jinê ye. Ji ber wê yekê jî her diçe dijmin em bêjin ew ê êrîşî xwe dijwartir dike li ser wî esasî jî hedefgirtina jinên pêşeng ê ku pêşengtiya va destkeftiya dikin tên hedefgirtin. Berî demekê li Eyn Îsa çar hevalên jin hatin şehîdxistin. Hevalên Hêza Ewlehiya Hundirîn ya Jin her wiha jî hero jî diçe balafirên xwe bi beramberî bêdengiya navnetewî hêzên garantor ê ku li Bakur û Rojhilatê Sûrî dimênin bêdeng dimênin. Li ser wî esasî em wekî Hêza Ewlehiya Hundirîn ya Jin çê were xwestin ji bo ku em welatê xwe yan jî em bê herêmê xwe biparêzin em ê wê karibin demê pêş em bikin. Wekî min got dijmin bi heme awayê xwe êrîşê xwe dijwar dike him êrîşên ezmanî him jî wekî alavên şerê taybet nav civakê de çê dike him fihûş him xwederat him sîxur dixwazin vê dema talî de wekî em bêjin nirxên civakê hilweşêne. Li ser wî esasî hêzê ewlehiya hundirîn dibê em bêjin radeek ji bo ku pêşiyayê bisekine, girtina va kesa, şopandina wanakê him jî girtina gelek madeyên hişbir her wiha jî pêşiya girtina li fihûşê di nav civakê de ev hemû wekî erkekî rojane ku hêza ewlehiya hundirîn jin ku vî erkî digirê ser milê xwe û xebatê wê de Gelek li gorî ehsaiyatê ku hatin xwendin jî gelek ehsaî gelek serjimêrî ê ku vî îşî kirine hatine girtin. Ji ber ku îro Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûrî bi heme em bêjin beşê jiyanî bi taybet hêzê ewlehiya hundirîn yan di ewlehiya herêmê de bûye mînaka derdora xwe. Yanî em dibînin bajarê ku di bin dagirkiriya dewleta Tirk çiqasî binpêkirên mirovî têne kirin derheqê jina de, derheqê mezina de, derheqê zaroka de pîvanên bêexlaqî li wir têne têkirin. Ji bo yekê jî îro aramiya li herêmê me mînaka dewletên derdor e. Ji bo yekê jî tê hedefgirtin ji dewleta Tirk ji bo ku vê aramiyê binpêk bike. Kî em bêjin ewlehiya tevahî bajar. Weke wê weke kêleka Hêza Ewlehiya Hundirîn ya Giştî. Her wiha jî em bêjin ev zewahirên ne exleqî ên di nav civakê de tê çêkirin ji bo ku pêşiyayê bigirê wê ewlehiyê digirê ser milê xwe rojane wê xebatî didê meşandin. Hêviyê me ji xwe wekî Kongra Sêyemîn ya Hêza Ewlehiya Hundirîn Jin Ku bibe bersiv ji vê qonaxa dîrokî îro ku em tê de derbas dikin, li ser wî esasî jî nûvekirina rêzikname û him biryarên ku xebatên salê bê de em di wê hêviyê de wê bibe bersiv ji vê qonaxa girîng ya ku îro em tê de derbas dibin. Bangawaziya me ew e îro ewlehiya herêmê ne ji tenê ji hêza ewlehiya hundirîn tê xwestin, ji her kesî tê xwestin gerek îro her kes endamê hêza ewlehiya hundirîn bê ji bo ku em bi hev re karibin vê qonaxa dîrokî derbas bikin. Em karibin va destkeftiyên şoreşê biparêzin, em meztir bikin, birêxistin bikin ku deha em karibin pêşiya xeta îxanetê bisekinin, pêşiya dagirkiriya dewleta Tirk em bisekinin.